Meclisa Dadmendiya Civakî ya Kantona Cizîrê bi hemahengiya Rêxistina Kurdistan Save the Children Dîwana Dadmendiya Civakî ya Parastina Zarokan li gundê Navkureyê girêdayî bajarê Qamişlo vekir. Di merasîma vekirinê de Meclisa Malbatên Şehîdan, endamên Hêzên Ewlekariya Hundurîn, çalakvanên mafên mirovan, Meclisa Dadweriya Civakî ya Kantona Cizîrê û welatiyên bajêr amade bûn. Di merasîmê de çend axaftin li ser navê Dadmendiya Civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Hêzên Ewlekariya Hundurîn, Meclisa Dadmendiya Civakî ya Kantona Cizîrê û Rêkxistina Save the Children hatin kirin. Axêveran piştrast kirin ku armanca vê navendê parastina rûmet, maf û pêşeroja zarokên ku ji ber şer di rewşeke xeternak re derbas bûne. Navenda Dîwana Dadmendiya Civakî ya Parastina Zarokan dikare 60 zarokan pêşwazî bike da ku werin perwerdekirin û ji nû ve entegreyî civakê bibin. Projeya Dîwana Edaletê ji bo zarokan hat pêkanîn bi bi hevkariya Encûmana Dadmendiya Civakî ya Kantona Cezîrê û Rêxistina Mindalparêzî Kurdistan yan jî bi Îngilîzî Kurdistan Save the Children. Ev mehkeme û merkez tehîl ji bo zarokê Kantona Cezîrê di temenê di nav 10 sal û 18 salan de wê bi sedan zarokê Kantona Cezîrê wê sûdê jê bigirin û ji xwe ev navenda a ji nû ve tevlêkirina civakî wê nêzî 60 zaroka dikare li xwe bigire. Wê ev navend cudahîkê têxe mîkanîzmê qanûna pêkanîna qanûna zaroka li Rojava û bi taybet li Kantona Cezîrê nêzîkî 100,000 dolar ev fanda a vê projeyê bû ji bi timamî ji aliyê Rêxistina Mindalparêzî Kurdistan, Kurdistan Save the Children hat pêşkêşkirin ji bo Meclisa Edaletê li Kantona Cezîrê.